Limityadê xwendekarên dibistaneke seretayî di 5 mehan de tabloyên ressamên navder xêz kirin. Paşê 300 berhem di pêşanekê de nîşandan. Her wiha xwendekarên piçûk cil û bergan li ser resman jî li xwe kirin. Keremkin wan zarokên şîrîn em bînin ser ekranê. Leonardo da Vinci, Frida Kahlo, Salvador Dali, Van Gogh û gelek ressamên din. Li midyadê xwendekarên dibistana seretayî ya Borsa Stenbolê bi projeya Küçeya Hunerê berhemên ressamên navdar xêz kirin. Öğrencilerim bakarak çizdiler. Sonra xwendekarên me pêşî li tabloyan nihêrî û wisa xêz kirin. Paşê wan bi xwe çêkirin. Kedeke me zindanê û zaf pêde ketin. Berhemên zarokan bi pêşaneyekî hatin nîşandan. Giregirên qezayê, mamoste, xwendekar û malbatê wan tevlî bûn. Sanatê got çêkirin resim û sanat wiyê gerî dönüşümê ew ne gelkî tiştê got ji mezin re jî bibine örnek çêkirine. Hevalê ve çûbûn resim çêkiribûn bi çûwaretê bêza xweşik bûn. Zarok resima çêkiribûn mavê mêzat resima gelek xweşik bûn ve tebrîk kir. Di pêşaneyê de tevî 300 berhemên resmên giring hunerên ji bermayiyan jî hatin nîşandan. Projeyi şu şekilde planladık. Beşeke pêşaneyê jî ji bermayiyan hat çêkirin. Têde pêlîstok û materyal hene. Resim habû, sergi habû, geri dönüşüm habû, xweşik bû, em tebrik kin. Biçûkan hem nîgar xêz kirin hem ji wekî resman cil û berg li xwe kirin. Dovra her yek li ber tabloyên xwe sekinî û derheqê wan de peyvî. Ben Leonardo da Vinci'ya. Ez bûm Leonardo da Vinci. Min tabloya wî Mona Lisa bi şîroveya xwe çêkir. Ez îro gelekî bikele canim. Em bi berhemên xwe serbilindin. Xwendekarên biçûk bi sayê vê xebatê fêrî hunera resmê bûn.